Kalsona bînin, nûko bînin, bizir bînin. Hina jî dest em bibên wextê em bibên tişta hene meselen demê xwarinê heye ê ji vistanê hene. Di vê ev bêtên mûnê tê naskirin bi manê wê wek erebî gotî. Ev wextê mesela em bibên çilû bê girtinê pelê ew ê tiribê çilû çilî reza wextê dimsê benedûra bê wextê dimsê bîbera bê tiştên hişkirinê tê de hene. Ena jî zate îro evala dest pê kirî qoriq dikin tene him jê şerabê çêbikin û him jî jê avê qoriq jê çêbikin di renga ji wê tê der belîlayê ew bikin pişt re ê çilû bigirin çilûyê ji vistanê bigirin bamî çêdikin em bibên êdî tir jî lêçer hene demê wextê niha wextê lêçera ye lêçerî mişmişa ye lêçerî gula ye çiqa reng reng lêçer hene bi wî şeklî ev malbeta ev proje ê çêbike pê re jî wextê dimsê bîbera ye dimsê becana ye çi vê wextê de em bibên wextî wê tiştî hişkirinê ye di nav civakê de tê çêkirin ev proje ev hevolna tê de kar bikin wê wextê de wê tiştî kar bikin em bibên niha jî em bibên meselen Furuatê me hene. Eva malê ev nav wek malekê ye. Giştî berê xwe didin vir vir caiz dikin, çê dikin, dest bi kar dikin. Pê re jî em ê wek dîkana vebikin, furuatê wê çê bikin. Şerqî, xerbî, eşrefî em ê bikin. Vê tiştî me vir de caiz kir em ê gid qetremîza bikin û em ê dîkana de erid bikin. Ev na meselen em ê hin miletê me di vi derê de îhtiyacî wî miletî çi pê heye. Xwestekî wî miletî çi pê heye? Te dî hinekî serê wê tiştina pir biha ne mesela. Em ê derbazî wî derê bi temenekî mesela serekî hinekî hindik yanî remzikî wê hebe ne pir biha bê. Mesela feqîrtî jî di vê taxê de heye. Hevalên me feqîr kanibin, miletên me feqîr kanibin îhtiyacê malê mesela em bibên mûsimê malê tişta rabikin kanibin bigirin. Mesela em bibên di vê derê hinekî tişt pir biha tê firotin. Te dî wextê tişta bibe. Tişt pir tê biha firotin. Em jî tacêrik digirin, em tacêr kemeyiyê mezin em dadixin û em dest bi wî tiştî dikin. Projeyê me ne bes em bibin bê tilmûnê ye, terzixane jî heye. Me werşokê ê terzixanê jî vekirî, kêlek wê jî me ê pêlava jî vekirî, kêlek wê jî hedîqakî jî heye ji ber gi demê te dî neinikî di malê de aciz bîn wek jin, wek dayîk, wek malbet derdikeve. Ev jina berê xwe bide wê herê wê hedîqê ve hesê geh hevalên me jin tê de kar dikin. Vê îqtîsada vekirin ji bo wî malbatê şehîda. Meselen alikarîk ji vê malbatê şehîda re çêbibe. Çi qorix dibe, çi miloxi dibe, çi demê pêş de jî em ê dimsî bi ecana çêkin, yê sûta çêkin. Yanî çi were xwestin em ê bikin, ji çi dibe. Bes manê hev çi zarokê şehîda re, jinê şehîda re yanî alikarîk jê re çêbibe û em ê tim û tim jî bikin. Û vê saet diha niha diha jî em hatin vi derê vê qorixiyê mînaka çêdikin. Yanî em wek dayî giştî Bi rihkî yanê yanê opûcî bi rihkî hevaltî em wek dayîk yanê em gibî şekev di dihesin em qe pê nehesîne saet bîne didi yanê pir xweş e serkeftin e îşala. Vê çi nejim em tenê dayî malbatî şehîdê giştî heq werê her carê hinek werin tevî karî bibin yanê bi alîkar bin bi vê îqtîsadî re. Vê re harikin carî dehe de û pênc werin vê re harikin kar bikin yanê rind e. Cîkî serkeftin ye, cîkî yanî xweş e mero qe pê nahesê ji vê sibê de em hatine tobe heram bê em pê nehesîne yanî pir xweş e. Vê qorqî em çê dikin yanî cem zeytûn e birev dikim yanî pir ew min pê hatî ke kêfxweş bûme. Em wana wek dayî gil kêlek hev de sekinîne rihkî hevaltî bi rihkî xweş yanî em sekinîne. Pir xweş e. Dixwazim yanî serkeftin bê û em tim wana bikin rind e. Em dibên li vê boriyê me çêkirî ne destpêkê de dibên Sadiqê Mihemed em weke gotî hero ser saziyê şehîda malbatê şehîda em vê olikariyê dikin hero me vê ciyê û borî vekirî manê malbatê şehîda Rûpêşta mesela pê bihîşin û em tê de kar û xebat bikin, em miletê xwe mesela bê ew nêlibin, sîfîl nebin. Tê de kar û xebat bikin, tê de bişixilin, em miletê xwe muhtac nekin. Û vê quriqî çêdikin li bo mûnetê mesela milet bibê. Em ê çêkin, em ê pok bikin, em ê li makînê xin, em ê sûzmîş kin, di şîşa kin, di qinîna kin, mila milet bibe wekê gotî ji xwe re em alîkarîkê bikin. Em li bo vî miletî xwe em dibên mila bi alîkar bin. Em hona cê dikin, tena cê dikin, paşê em li makînê bixin. Piştî me li makînê xist şûn da em ê têkin şîşa û em ê çêk bikin û milet tê bibê. Jê şerab çêdibê, jê tirşî qurq çêdibê. Yanî her tiştek feyde ye û ne kar e. Bes kar e tu bi destê xwe çêkê. Ne wekî tu herê bikirê û tu wînê werê bixwê. Hevok tu bi destî xwe çêdikî. Tu ji tena dikê, tu ji mokînê dixê, dikê şîşa û dê mekin dikê û miletî me tê dibê. Fêdê fêdê xwe ji ne sermê re heye. Fêdê xwe ji mesela te şî vikir, şûnî ew ê tirşê simaqê teney niha. Şûnê milhlemînê ne rind e. Bes tirşê simaqê ji milhlemînê rindtir e. Dikeve ser seleta, ji sermê re dimeşe, ji nexweşiyê re dimeşe, ji her tiştekê re dimeşe. Ev tirşê quriq pir rind e. Em jî olikariyê miletê xwe dikin. Em tînin tên çê dikin. Em li bûy vî miletê xwe, manê miletê me weke gotî bê ew bibe.